خونên min bê xwedî ne. Xewnên min bê xwedî ne, çavan da penaber û girtî ne. Çavan da penaber û girtî ne, heyv û istêrk xeyidî ne. Şox û şenge, gul û gulistan dizîne. Êş û keser cevîne birîndar e, ji kezebê têxwîne. Bi ax û axîne, pêlên deryayan bilindin, rê û reç girtîne. Xewnên min bê xwedî ne. Gilî û gazin hekîm lênîne, roj salin şev dirêjin, berbang hilnîne. Çavwestiyan zeman min re bikîne, ji kê re bêjim mal mîratê, bête kesî minîne.